Ez zanim wexta min ev agahî didana temaşevanan te bi hûr guhê xwe didayê, te temaşe dikir, ez zanim tu pir pê dêşî. Ev vê parvekirinê, vê zinarê, vê kemberê çi bandorî li ser Kurdan kir ji rûyê kultûr, ziman, nasname? Kembera erebî yanî gelek cûre ereb li Herêmê Kurdistan hene. Wek em bên erebî resen hene û erebî hawirde hene. Erebî hawirde ewanê ku te behsa wan kir li Efrîn niştecî bûne, li mentiqa Kobanê niştecî bûne, li Cerablus û li Bab niştecî bûne. Bes a metirsîdartirîn Proje ew bû ku di sala 1960 62 Muhammed Taleb Hilal Mesûlê Emn Eskerî ê siyasî li Hesekê projeyek pêşkêşî dewletê kir got parêzgeha Hesekê Em dibînim ku ne beşekî ji Cumhuriyeta Erebiya Sûriyê Ereb lê nînin. Yanî ji alîkî di tu dibînî Ereb lê nînin. Ji alîkî dî di mirov digerîne 3500 sal giş Aşûr û Suryan û Kurdan in. Lê ku tu dadikeve başûr tu dikeve cahiliyê. Cahiliyê zemanê Îslamê yanî ew Erebê bedû, feqîr û hejar û pêxwas û filan û bêvan. Îdî ev rewş got qebûl nabe. Dibê ku em vê muhafazê jî bikin wek muhafazê Sûrîdî bi Ereb bikin. Tarîba vê muhafazê bikin. Di projeyê gelek metirsîdar pêşkêş kirin. Yek jê hejmarekî taybet bo daniştvanan bikin. Ew jê bê ehsa. Û ya din jî kolana Erebî, kembera Erebî ku li 370 kîlometr dirêj e û 10 kîlometr ha 15 kîlometr pehnayî ye. 40 mistamerê erebî tê di ava kirin û teqrîben 200, 250,000 ereb ji mentiqa Heleb û Reqa û Tebqa anîn li wir niştecî kirin sala 1972, 73. Ev erebana yanî proja cengekî navxwe Metirsîdar e. Yanî taybet. Doktor, binêr. Tu xelkê Rojavayî, xelkê Rojavayê ku li me jî temaşe û guhdar dikin baş nas dikin. Ema em bo hemû Kurdistanê, diasporaya ew ê li me temaşe dikin min û te. Belkî cara yekemîn e bibihîzin ka kembera erebî çi ye. Baş e. Xelk pirs dike ev ereb çawa li qasî zor in, zehf in, zêde ne. Li li Hesekê bigire heta Efrîn em dibêjin Rojavayê Kurdistanê lê ereb herî zêde ne. Di nav salên derbasbûyî de rêjeya ereban zêdetir bûye yan kêm bûne vegeriyane navçeyên xwe yên berî Be'siya? Berî cenga Cîhanî duwem ew mentiqa serê 70% Kurd bûn, 80 Kurd bûn. Ereb hebûn zor kêm bûn. Belam li paş cengê cîhanî duwem û hukmê erebî û hicra erebî li başûr li başûr bir bi bakur ve û siyaseta şovînî Sûrî li dijî Kurdan ew hişt ku Kurd Aramî nebe, ew nebe, her tehcîr bûye. Çûyî Şam, çûyî Heleb, çûyî Tirkiye, hatiye Kurdistanê, çûyî Ewropa û Ereb her hatine jor. Her hatine jor niştîcîbûnekî ew bi alîkariya hikûmetê hatiye kirin. Wek me got metirsîdartirîn Proje ew bû ku ew kolanê erebî bû. Doktor, 2011 ku xwenîşandanan li Sûriyê dest pê kir heta 2025 tu zanî heta rûxiyana Esed. Ereban li vê navçeyê zêde bûn yan kêm bûn? Heyanî 2011 rewşa Kurda baş bû. Kurd ekserî bû. Paş ew şer dest pê bû. Şo ew gotin şoreşa Sûrî bes bû cengekî navxwe. Mentiqa Kurdî Kurd bi alî şoreşê sekinî li dijî rejîmê. Lê lilesef PKK hat xwe xist alî dewletê û hikûmetê menatiqê Kurdî ji Kobanî û Efrîn û Cezîr teslîmî wan kirin. Muqabilî tişt ne, tiştî siyasî bûn ku li dijî gunehên Kurd tevlî şoreşê bibin. Doktor gotin, gotin. Kantona Cizîre û kantona Efrîn û kantona Kobanê na bes hebekî ez vir bot'înim yanî. Ne ne got dijî wan im lê va heqaeq ne tarîx in va. Karê me em agahiyan bidin temaşevanan. Siyaseta wan got li dijî partiyên Kurdî resen rawestiyan û girtin û kuştin û ew bûn. Eskeriya neçar û ketin şer bi bi terorîst. Eva meselê navxweyî ne. Yên navxweyê Kurdî ne. Ew bû sebeb serê sedî 40 hetanî 45 xortên Kurd tehcîr bibin herin Tirkî bêne Kurdistanê û biçin Ewropa. Yani ev gelek Kurd lawaz kirin bi rastî. Îdî wextê ku şer de dest pê bû yekem tişt Xisn Zeytûn, emeliya Xisn Zeytûn ku Tirkiye êrişî Efrîn kir, Efrîn dagir kir, teqrîben 200,000 Efrîn ji Efrînê derxistin. Kurd. Belê Kurd, bes Kurd. Derketin. Belê çûn bela bûn, çûn Tirkiye, çûn Ewropa, hatin ketin kampê Şehba, piştî wê hatin Reqa û Dêr Zor û ev şerê talî jî hatin Cezîrê ta Romaro bûn. Proseya duyem a Neb'a Selam. Neb'a Selam ku serê Kaniyê û Girê Spî ew jî teqrîben zêdetirî 250,000 Kurd ji wir yanî pakrewiyekî netewî tethîr erqî kamil li serê Kaniyê û Girê Spî çêbû. Kurd neman, yekî Kurd jî nehiştin. Wilo li Reqayê jî Kurd nehiştin. A mezin ew şerê ku vê neqlê çêbû yanî Kurdê Reqayê neman, Kurdê Tebqayê neman, em bêjin ew Kurdê Efrînê tehcîr bibûn, taro maro bûn, Kurdê Kobanî taro maro bûn. Yanî ev şerê talî bi rastî hişt ku Kurd Mehsûr bimînin di qurçikekî gelekî teng de û li Kobanê jî qurçikekî zor û biçûçik bimînin. Ew ya yanî tesîra xwe anha eger ku tedexulekî derve nebe, tedexulekî dewlî nebe Kurd li ber tunebûnê. Niha Kurdên li Rojavayê Kurdistanê, siyasetvanan, partiyên siyasî êşa şer dîtin, êşa koçberiyê dîtin Û hikûmeta Sûrî hinek biryar derxistine ji wan e hilweşandina hemû biryarên girêdayî Hizba Behsa Erebî ya Sûrî. Kar tê kirin, qet behsa hilweşandina biryarên çêkirina Kembera Erebî hatiye kirin? Daxwaza serekî partiyên Kurd li Sûrî ji 58 hetanî niha Ehsa nemîne û Hîzam el Erebî nemîne. Ev her du tiştê esasî ne. Bi mersûmê 13 ehsa erebî çareser bû. Ew ehsa bo Kurdan çêkirin. Ew cinsiyê ku ji wan sendibûn. Ew jî nêvî Bişar Esed kiribûn. Tedî beryarek derxist 1011 ew Kurdê bê nifûs wan vegerandin belam ew ê mektûm el qeyd man. Vê ew mersûmê Reîs Ehmed Şera ew ê mektûm el qeyd jî bibin muwatinîn. Îdî Kurd li Sûrî hemû dibin muwatin. Ev e yek. Du wek beryarekî hebû li gotin ino ew emlakê alemê ku hatine îstîla kirin vegerin. Ew wê daxwaza me serekî be ku ew di sala 1958 Ew qanûna islah ziraî jê re dibêjin, qanûna çaksaziya kiştûkalî ku erdê axa û beg û paşayên Kurdan giş ji wan stendin, hal esas bidin kesên hejar û feqîr li ciyên Sûrî dî dan feqîr û filahan û ewan. Lê li mentiqa Kurdî nedan Kurda. Hikûmetê destê xwe danî ser mezara dewlê çêkirin. Heta sala 1972, 73 îdî Ji Sedil Furat, ji Tebqa û Reqa û Helebê 200,000 Ereb anîn çel gund ji wan li sê di mesafeta hudûdê Sûrî û Tirkî û Sûrî û Iraq çel gundê nemûzecî mezin bo wan dirust kirin. Yek milyon hektar zewiyên bi petew yanî xesib li wan Ereban belav kirin û Kurd her hejar man û bê erd û bê xak man. Doktor, Di mesela Başûrê Kurdistanî ji zane Kerkûkê û navçeyên din yên Kurdistanî, madeya 140 a Destûra Iraqê derketiye ji 2003 ve heta niha nehatiye bicîkirin. Hûn bawer dikin ku destûra dahatiya Sûriyê dikare madeyeke wek madeya 140 a Herêma Kurdistanê û Iraqê ji bo Rojavayê Kurdistan û Sûriyê jî derkeve da ku ev navçe bêne vegerandin ji xwediyên resen re? Tiştek wisan amaje pê hat kirin belam bêdeng bêdeng ma bergo ew muşkilekî gelekî metirsîdar e. Çi metirsî? Metirsiya wê ew e. Ana ew erebana teqrîben bûne nîv milyon însan. Û hejmara Kurda gelek kêm bûye û ew Kurdê ku mane giş ê temen temen mezin in yani serê sedî ez bêjim nikarim ji te re bêm reqem çend bes ziyatır Kurdê ku mane ê ser 40 salî re ne. Yani ne ew kesê ku karibin êdî şer bikin yan jî bergiriyê bikin. Ew ereb giş genc û tacîr nebûne, giş di cihê xwe de mane û bilakis ereb nînû jî hatine nav wan, ewana aniha gelekî metirsî ne ser xelkê. Di vî şerê talî de eger ku 5 kîlometrê dî leşkerê Sûriyê hatiba Bakur, bawer ke ew erebana yek Kurd sax nediştin. Wê hemû malê Kurdan talan kiribana, zewiyê Kurdan dibirin û Kurd wek Kurdê Iraqî, Kurdê Sûriye, Kurdê Iraqî li wan bihata 1991 hicrekî milyonî. Wê çûbana Tirkî, wê hatibana Kurdistana Iraqê. Lê doktor dibêjin ku sala 2011 wexta ku xwenîşandan çêbû, hêzên Kurdî çêbûn çûne wan navçeya, ev Erebên ji bo kembera Erebî hatibûn ne bi cî hemû reviya bûn. Çawa dîsa vegeriyan? Ser çi esasekî? Sala kijan sal? 2011 wexta ku hêzên Kurdî çûn û şer bû, ew Erebê li van deran, exlebî yên vê derê ez bêjim Til Ebyad, Girê Spî wan a, hemû reviyabûn, çûbûne menatiqên xwe yên berê. Çawa dîsa vegeriyan? Di 2011 de bêtir ev Ereb xwestin herin Reqa û Dêr Zor û ew. Piştî kenton çêbûn û ew meşakilê orta Kurda û PKK û ew çêbûn. Lilesef yanî ev ez bên qey xeletiyek tarîxî bû PKK û PYD kir. Ew Ereb hiştin. Ew parastin. Û ew xistin nav eskerê xwe û xistin nav emniyetê xwe. Giş li şûnî xwe man. Yanî ew amade bûn derkevin. Lê kentonan wan parast, wan hiştin û Kurdê me tehcîr bûn. Doktor niha çi xetereke din heye? Eva çi bû? Kurd ji zorîne kirin kemîne, Ereb ji kemîne bûn zorîne. Lilesef. Niha çi xetereke din li ser Rojavayê Kurdistanê maye û bandora vê kemberê çi ye heta vê kêliyê? Ev kember bombekî atomî ye ji bo Kurdan. Yanî eger la samehalla ey xeletî çêbibe yan tewazunat in yanî tewazunatê siyasî ne. Zanî ku dewleta Tirk bi hemû hêzî xwe naxwaze Kurd bimîne. Em bêjin dewleta Sûrî nû dewletekî îslamî, erebî, şovînî îlama hunalik. Ew erebê Bedû, Yanî ewana bi dijminatî li Kurda temaşe dikin. Her ewha ew erebê ku li vê mantiqê, ew erebê ku di wê mantiqê de ne, ew erebê ku li wê mantiqê, ew erebê Hîzamil Erebî. Yanî giş bi nerînekî dijminayetî li Kurda temaşe dikin. La samaha Allah yanî ez bêm himayeta dewlî rabe. Kurd çi cara Kurd û Ereb dijminê hev nebûne, dostê hev in min Ereb dîtine bi kurmanciya wek min û te den dikin. Û hemû Kurd jî ew çend hebek in. Ew çend hebek in. Çend hebek in. Lê eger hat û ew hîmaya ser Kurdan rabe ez baş Ereba dizan nas dikim yanî. Ez nav mame el dêrê sê sala mame, Reqayê du sala mame û li Cezîrê ji xwe welatê min e. Ez zanim çawan difikirin, fikrê wan çi ye. Di 2004 de Tê got serhildana Qamişlo çêbû. Digot ev giş ev gundana giş silah dan wan got heta bîrê me li hev fehr kiribûn, erdê me li hev fehr kiribûn, xaniyê me li hev fehr kiribûn. Lê dîs tedexulek dewlî çêbû Herêmê Kurdistan û cenabê Serok carek dî tedexulat çêbûn nehiştin ku ew êrîş ser Kurdan çêbû. Yani êwe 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 çend cara Ereba hûn talan kirin. Niha jî cenabê Serok her amaje dike ku baş e şerê Kurd û Ereban çênebûye. Gelek baş bû. Gelek baş bû yanî bi rastî jî ji xwe li vê derê Kurd ev siyaseta ku bû ew şerê êrîşiyê ku hatin ser Kurda li Eşrefiyê û Şêx Meqsûd û piştî wê li Tebqa û Reqa û Dêr Zor û hatin îdî hatin Hesekê ew bi rastî. Em bêjin muamerekî dewlî gelekî mezin bû, cînosayd bû. Cînosayd bû êdî bi navê Kurdê Sûrî giştî em spasiya cenabê serok dikin, Serok Mesûd Barzanî û qedasetî baba dikin. Got bi rastî ew ziyare û ew çûn wek kertî sor in û Li şûnek raweste Kurd bêne parastin. Gelek spasî bo cenabê Serokê Herêmê Kek Nêçîrvan Barzanî got ew alî ew yanî alîkariya wî li alî Fransa û li alî hikûmetî Sûrî û li alî Tirkiye ke cînosayd Kurd cînosayd nebin ew nebin. Her ewha Kurdê me li her çar perçeyê Kurdistan li Ewropa li Amerîka Îza yani televizyonê Kurdî taybet jî Rûdaw êdî yani ev hemû cihê spasiyekî mezin bû ku hiştin ku Kurd li cihê xwe bimînin Kurd îbade nebin. Balkêş bû min li destpêkê amaje kir ez hez dikim tu bi xwe jî behs bikey. Bi rastî li Rojavayê Kurdistanê gişî avahiyên bilind tune ne. Temaşevan belkî nezanin. Min bihîstiye û min dûr de jî dîtiye. Natîhat sihab tinin bes li gişt du qat û sê qat û çar qat. Qamişlî meselen Qamişlî bajarekî yanî ku îhtîmam pê bê kirin yanî Yani nebûna wan ne ne nebûna wan ez dibêjim girêdayî vê biryarê ye. Biryara kem çêkirina kembera erebî. Kembera Erebî bêtir ew siyaseta ku nema hişt bîna çêbibe, nema hişt heta wîrasê metel bavê min wefat bike, nav erdê bavê min were ser navê min. Ev ya di sala di mersûmê serokatiyê Beşar Esed mersûmê 49 2008 hat kirin. Ew ya Wa yanî şibh îbade bû ji Kurdan re. Çawa yanî behsa Ew ew beryar hat derxistin ino di parêzgeha Hesekê kamil û sînorê Sûrî û Tirkî bil kamil 25 kîlometr heya 50 kîlometr qolayî nabe ne xaniyek ava bibe. Nabe erd wîrase bibe. Nabe kirrîn û firoştin çêbibe. Nabe ti proje vebe. Yanî bav bimire. Kur nikare erdî bîne ser navê. Bavê xwe bibî. Ala fikra heta niha erdê Kurdan ne tapone. Yanî bavê kalkê min. Yanî bavê bawkî bapîrê min û bapîrê min û bawkê min û min û kurê min û nêviyê min me erd heye nikarin bînin ser navê xwe ne tapoye heta niha. Her ji ber wê biryarê. Berî bi wê biryarê jî. Yanî li ser Kurdan milkiyet ser navê wan lê nabe. Niha danûstanê têne kirin behsa van tiştan tê kirin yan tenê carê behsa hindê ka em bimînin nemînin? Ma danûstandê ana bêtir eskerî ne. Yanî bêtir li ser YPG û YPJ û asayiş û îndîmac û ew tiştana ye. Lê hîna ew wefdê Kurdî hewbeş neçûyî Şamê ji bo van mesailana munaqeşe bike. Gelek gelek spas Doktor Kawa Ezîzî, akademîsyen û mamosteyê zanîngehê, tu bûyî mêvanê Rûdawê. Ji bo van şirovekirin û dîroka te behs kir.